İş nake wala kure bra iş nake. İş nake. İş nake wala iş nake. İş nake. Parta Demokrata Kurdistanê bangeşeya rêzgirtin li mafên xelkê dike. Lê di tepeserkirina dengên nerazî dîrokek kevnar heye û derêxistina karmendên ragihandinê li bajarê Hewlêrê tomarkirina dubareya vê dîrokê bû. Ew e gotina yek ji berpirsên rêxistina Human Rights Watch e ku di tazetirîn raporta xwe de li ser aloziyên vê dawiyê li Herêma Kurdistan û daxistina ofîsa kanala NRT belav kiriye. Di raportê de hatiye li roja 10ê Cotmehê hêzên ewlehiyê çûne nav ofîsa kanala NRT li bajarê Hewlêrê û karmendên wê binçav kirine û paşanê jî beravan dane parêzgeha Silêmaniyê. Human Rights Watch dibêje hêzên partiya desthilatdar li du bajarê Herêma Kurdistanê gulle reşandine li ser xwenîşanderan û ji ber wê pênc welatî hatine kuştin. Joe Stork, cêgirê rêveberê Human Rights Watch li Rojhilata Navîn dibêje, hewceye berpirsên Kurd vekolînên hûr li ser çawaniya jiyan ledestdana van pênc kesan bikin. Her wereng dibêje, hewceye vekolînek serbixwe ji bo peydakirina ew kesan bête kirin ku bûne sebeba kuştina wan pênc kesan û ger mahneyek baş ji bo gulle reşandina van nebe, vê gavê lêpirsîn li van berpirsan bête kirin. Di raportê de hatiye li bargehên partî li Qeladizê gulle li ser xwenîşanderan reşandine û di encam de du kes jiyana xwe ji dest dane û kesek jî şewitiye. Xwenîşanderan jî kevir awêtine vê bargehê û hindek ji wan çek di destê wan de hebûye. Li ser bûyerên Kelarê jî dide xuyakirin, bi sedan xwenîşanderê keviravêj li sê aliyan ve bargeha partî dorpêç kirine û çekdarên nava bargehê jî gulle reşandine li ser wan û ji ber wê du kes hatine kuştin. Human Rights Watch dide diyarkirin, gulle reşandin li xelkê nerazî di demekê de ye, li gorî yek ji binemayên destpêkiyê Netewên Yekgirtî. Li ser bikarînana hêz û çek gere bikarînana çek tenê di wextekê de be ku çi rêkên parastinê nemabe. Raporta Human Rights Watch di demekê de ye ku li roja 10ê Cotmehê ofîsên kanala NRT li Hewlêrê û Duhokê ji aliyê asayişê ve hatiye dayîxistin û rê nahête dayîn peyamnêrên NRT nûçe û zanyariyên Hewlêr û Duhokê bigihîne guhê xelkê. Di tazeterîn pêşhatê jî li bajarê Hewlêrê paş gehandina nûçe û zanyarî bi awayê rasterast hêzeke ewlehiyê du peyamnêrê NRT girtin û dest danîn li ser alavên wan rojnamewanan. Ew bi ser hate di demekê de ye du roj beriya niha zêdetirî 1000 vajo ji aliyê parlamentar, çalakvanê siwîl, kesên naskirî hatine komkirin ji bo vekirina dubareya ofîsa NRT li Hewlêr û Duhokê. Lê heta niha hikûmeta herêm çi bersivek nedaye.